Bê serok jiyan nabe! Bê serok jiyan nabe! Bê serok jiyan nabe! Bê serok jiyan nabe! Bijî berxwedana Îmralê! Kî rêvere? Tacê sere! Zêrê zere! Gulpê were! Em ji xwe îro roja duyem dane. We Til Xezalê de dest pê bike, li Şêranê dawî bibe û roja sêyem jî we li Şêranê dest pê bike di Kobanê de dawî bibe. Ji xwe ev komplo ne em dikarin bêjin bi destê dewleta Tirk tenê bûye. Gelek dewlet, Rûsya, Amerîka her wekî dinê gelek dewlet destê xwe di nav vê komplê de hene. Armanca xwe vê komplê ku Rêber Apo têxine nav zîndana Îmralê yan têkine nav çar dîwaran ku Kurdan tune bikin lê ev derbasî 25 saliyê xwe bûye. Heya niha roj bi roj Kurd Kurd û gelek netewê dînê jî wekî netewên Ereb û her wekî dinê jî û heta nî em bibêjin ne tenê îro Kurd bi fikre û felsefa Rêber Apo bandor bûne ango xwe gorî fikre û felsefa Rêber Apo rêxistine îro cîhan tevahî yê kesê ku behsa azadiya xwe dike îro li ser fikre û felsefa Rêber Apo xwe rêxistin dike û ji xwe her kesek dizane jî ino gelek cihên dînê jî ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî meş û çalakî tên kirin. Lê piştî vê meşe ne tenê me vê meşe re xwe di sînordar bêdine. Rastî ev meşeke dirêj e. Yanî ji bo azadiya Rêber Apo lê hîn wê roj bi roj çalakiyê me, projeyê me ku ji bo azadiya Rêber Apo wê hîn berdewam bikine. Heta ku em Rêber Apo fîzîkî ya wî nav xwe de dîbinin. Hetanî ku em hebûna Rêber Apo di nav xwe de dînin. Ji ber ku hebûna Rêber Apo, azadiya Rêber Apo, azadiya Kurdistanê tevahî ye. Tevahî kesê ku azadiya xwe digere, tevahî kesê ku dixwaze azad jiyan bike, azadiya we keseyan e.